Ev göreve yükselmiş kiri min sadece bo xizmeta Colemêrgê ez ê yükselmiş bû. Ez subahî bibime em goştê yek û du xwe em ê hesê tê ku diveşêrin. Em ê li eynî camiyê, em ê li eynî silaviyê, em ê li eynî dawetê. Sanayî, îhracat, îthalat bölgesî nîne, gelira me hemî ser hayvancilixê bû û ev jî çû. Desteka dewletê gel me nemîtin, em neşên Colemêrgê îslah bikin. Belediye yetkiye bidene min ez maaşî nawergirim. Ez ê muxtara gazî kem ailêt feqîr bo öğrenciyê xwe. Ez erebêt belediyê jî siwar nabim. Ez ê li ereba xwe siwar bim. Ez benzîna ereba xwe jî ya belediyê nakim. Ez ê wê kişim. Ew çal belediye ez deme mêhvana jî da sobê ez bim vê Quranê min ça belediyê jî nevexwariye ez nakim. Sadece xizmet için. Tabi em aile şirketî ne. Heta 5-6 milyon dolara jî hemiya net sürekê da tu yardımê bo belediya Culemêrgê bike xizmetê bo vî miletî bike yê çiya daye. Ez vad wî guduşê de ez ê hatî me. Ez dê tamamîle bime.